Şandeka Partiyayekî Demokratîk PD bi mebestara destskirina navçena din bo rejima Sûriyê gihişte Şamê. Di nava Şandeyê de İlham Ehmed û serokê Partiya Sûriyaya Pêşerojê Elqeftan jî hene. Li gorî jê dereke taybet ku nexwest navê were eşkere kirin ku duh dem ji mêr çarê serê sibehê biriya balafirekê şandeke ku ji İlham Ehmed serkirdeya Encumana Sûriyaya Demokratîk ya bi ser PD ve İbrahim Qeftan serokê Partiya Sûriyaya Demokratîk û serkirdena din pêk dihat gihişte Şama paytexta Sûriyê. Her li gorî wê jê derê ku şanda PD neçûye danûstandinan. Lêbelê çûye da ku navçew dezgeh nedin yê Rojavayê Kurdistanê radestî rejimê bike. Dê hevdîtinan bi ber pirsina ewlekariyê yên rejimê re pêkbîna û civîn wê giraniyê bide rewşa Reqqa û Dêrazorê. Li vû tevgera PD hevdemî wêyekê tê ku Tirkiye li gel Amerîka nexşereya min bi cêbcî dike berdewam radgihîna û ew ê operasyonên xwe li Sûriyê berdewam bikin ta navçeyên sînorî ji PD paqij bike. Herwiha hevdemî wêyekê tê ku PD al û slogan û wêneyên xwe ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê hilandine û slogana asayîşa xwe jî guhert vegeranda mîna heman navê ewlekariya rejimê beriya 2011 ango Quwel Emnê Daxilî. Serkirdeyên PD ev e demeka radgihînin ku ew amade ne bêmerc danûstandinan li gel rejima Sûriyê bikin. Birûva jî wêyekê rejim dibêje divê çekdarên Sûriyaya Demokratîk yên bi ser PD ve navçeyên dibin kontrola xwe de radestî rejimê bikin yan jî ew ê wan navçeyan bi çek û şer vegerînin.